Li ser vê mijarê aniha li gelmeya Abdulbasit hemû endamên nîvzgeha siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê ji Dortmund. Birêz Abdulbasit di bixêratî vê bultenê di çawa ragihandina Moskow dixwîne. Beriya her tiştî êvar baş bo wewte meşevanê hêja, beriya her tiştî sersaxiyê ji malbatê hevalê me ji li Efrînê Xelîl Ezzet Xelîl û hevalê wî got jiyana xwe ji dest dan ji bo nîşewatekê nediyar. Ya di duwacî silav û rêj bo hevalê me girtî zindanên peyê de da serê wa de jî hevalê me Mihemed Smaîl Abdullah Gedo û hevalê dîtir. Bi rastî jî daxuyaniya Moskow qûnaxeke nû da bo Sûriya tevahî. Didê diyarkirin tifaqeke ewlehî leşkerî bin cilikê danbera Rûsya û Tirkiya û Îran de heye li ser xaka sernexşa Sûrî hate bazarkirinê. Ew bazara got îro her kes dixwest xwe pişta xwe bi Tirkiya xurt dikir ya jî bi hinekê dîtir îro kaxaza Sûriya kete destê her sê dewleta de bi taybet maestro Rûsya û hûn dizanin jî Tirkiya û Îran bo berjewendiyê xwe yê netewî kaxaza opozisyonê jî hat firotin û bi taybet jî ji xwe kaxaza Kurda jî tê firotin di bazara Îran û Tirkiyeyê de ji xwe herî ya xurt de goga ew levhatina di navbera Tirkiya û Îran ji bo nî Kurda ew tim û tim yekin û yek destin û yek stratejiyetin. Lê îro opozisyona Sûriya got îro xwe didîtir li Istanbul bi rastî hinekî bêxwedî me, me ew opozisyona got îro Tirkumanî bin yan jî kesên Îslamiya li gorî şert û mercê Tirkiya wê bazara got îro bi tifaqa xwe bi Rûsya re danî, îro tifaqa xwe bi Îranê re danî û tifaqa xwe bi rejîmê re danî, îro nexşa Sûrî li bo destê biryara Îran û Tirkiye de. Berê birêz Abdulbasit, tu weke ta dan nîşan ev lihevkirina Rûsî ya Tirkî Îranî gelo wê çarenivîsa Kurdan wê çi be? Pêşî ku ev her sê welat lihev civiyan. Ji xwe ya herî giring ji bo nî ev şoreşa Sûrî got me dîtît roşereşeke azadiyê ye, ji bo nî Kurda herî fursetake dîrokî ye. Lê di bawariya me de piştî maestroya Îran û Tirkiye gihane hev her bet ji xwe kaxeta Sûrî ya Kurda taybet e dibêjim helbet ya Kurdistana Iraqê neb awakê dî ye, Kurdistana Sûrî bo kaxezeke bazara firotinê bi taybet bi şêweyê nûpeyê de kaxeta Kurda firota kaxeta Sûriyayê û firota Îranê û îro jî Tirkiyayê û Îran jî li hev dike ji xwe berê jî dibin cilikê da nûstandinê Salih Mislim û biraderê wî diçûna mîtê Tirkara dirûniştin, ew stratejiya netewî li ba peyedê tune ye û li ba qandîlê tune ye. Rastî jî îro Kurdê Sûriyayê di zehmetiyeke gelekî dijwar de diçin, erda wî valad bû, xaka wî wêran dibe. Ji ber vê yekê jî ew bûsala îro peyedê hê hespê xwe di meydana rejîma Bashar al-Esad û Îranê de dideynê, bawariya me de bi awakî ji bo nî berjewendiyê Tirkiya û Îran wê Rûsya jî hevlihatinekê bike û tifaqeke gazê di navbera Tirkiya û Rûsya de xurt bû û ji ber got îro robiro Tirkiya ji xendeqa welatê Xerbê Amerîka û Ewropa tê danîn robiro têkiliyê wê bi Rûsya re xurt bin û tu helbet jî dewletên di duê Îslamî li ser nexşa Îslamiyeta Sûriyayê û erda Sûriyayê li hev dikin ji bo nî berjewendiyê Tirkiya û ji bo berjewendiyê Îranî ye. Ê îro herî bên firotin baweriya me de kaxaza Kurdî wê bê firotin piştî etfaqa Moskow ya got îro adresa wê xuya bûn heker Amerîka bi hêz û bi quwet got bi destwerdan neke baweriya me de mana Kurda dimîne kaxezeke di nefirotinê di navbera Îran û Tirkiyeyê de û bi alîkariya Rûsya û bi taybet jî ji xwe maestroyê Bashar Esed bênaçara bêkar û bara jî ji ber got ew dixwazin her yekê herjewendiyê xwe biparêzin bêhtiriyê wê Tirkiya dixwaze ew 8 kîlometr da ku erbê rêpêşedewletaurdîbasdilgorî gotina te texmîn heye got Îran û Rûsya dev ji peyedê berda da got Tirkiye razî bike. Bêguman yani peyedê peyedê bunduqiye li ecara ez vaya vê rastiyê dibêjin xortê Kurda xwîna xwedan heta ne bê edreseke nezelal tiştê mehane got peyedê dibêje nû bajarê Kurdistana Sûrî wêran nekirna lê Kobanî wêran nebûwa
ایرو عفرین دور پیش بند دی فروتن بازاره هکر جزیر مایا به خودی خودان وک ملت ده جبرگو بترولا ایرو تیج رمیلانه گارانتی ده حتی بانیا سوطرتوس جبرگو رژیم سوری خوب خورتو دجوار ده که جبروه یکیجی تجاری بشار الاسد تجاری قبول ناکه و نجی ایران قبول که ستاتو یک کردستان سوریا یعنی فدرال یاگو خونه پیاده دخوازه گلی کرد پی بخاپینه و اما دیمقراطی پی بخاپینه پی تشتکی قبول بکن هکر کرد ندسته و یک با و نه یک ملبانا مهنکی کاریب و باش تفاقاد هک مشاند بانا و هولیر لی مخاون حتی ایروجی پیاده گرتین ما ده هواره ما ده زندان پایده نا جبونی چنا و او گرتین ای رو ایریج دکن سر بارگهن پارتین کردی ای رو پایده بازاره بله بریز او دباس جبون دوری مجاره نکوین از پرسا خویا داویش تبکم گلو پشتی ویرا گهندن روسی یا موسکو امکارن بیشن گو جنیف نما بگو من جبرگو اپوزیسیون سوری به نچار ما جنیف او وقت درباس کرنه که جبونی لحف کرنه که در رژیم بمینه و هکر هات و برجواندی دولت روسیا و ترکیه ایران بوی پارچه بونه سوری شخود ترامپ ده هفه بینه خود گوتیه و من حریم آرام در دیار بکه باوری هم ده پشتی هات نه ترامپ و سیاست تکدنو به لی او اتفاقا روسیا و ترکیه و ایران به هورا او گل لکی خطر سر پیشاروجا کرده و پرجواندی کرده بریا هر کسی عبدالباسط حمو اندامه نیویزگاه سیاسی پارتی دموکراتی کردستان از سوریش دورتموند گل لک سپاس بود دمو بجداریاته